Daxuyanî ji bo raya giştî ya cîhanê re berdewamkirina siyaseta qirkirinê ya sîstema hegemonîk ya cîhanê di herêmê de bi hemû şêwazan û pêlanan û projeyan veşartî yên NATO, armanca jî guhertina demografîk ya Rojhilata Navîn tevahî ye. Ji bo parastina xwe, ji bo ku berhemên enerjiyê û xwezayê di bin desthilatdariya xwe de bidin meşandin, da ku sîstemên diktator û faşîstên heyî têr bikin, bi taybetî jî hikûmeta AKP'ê ya ku siyaseta plankirî ya valakirina herêmê ji gelên resen dimeşîne, da ku projeyên Rojhilata Navîn yê mezin pêk bînin. Ev karesata mirovî, encama erdhêja plankirî ku hevsengiya hewrîdorî û gerdûnî tevlî hev kirin, bi sedema planên qirkirina cînosaydê derheqê gelên herêmê û erdnîgariyê de. Ev karesata mirovî ya ku avahî û xanî bi erdê re kirin yek, bajar hatin tuneykirin. Ev erdheja ku zêdetirî 35,000 qurbanî çêbûne, bi taybetî jî li Bakur û Rojavayê Kurdistanê, tê de malbat hatin tunekirin û piraniya wan jî zarok û jin in û heya niha jî bi hezaran qurbanî di bin kavilan de ne, li benda derxistinê ne û bi hezaran jî zindî bangewaziyê alîkariyê dikin da ku saxî ji mirinê rizgar bibin. Lê tu kes bi hawara wan nebihîstiye. Ji ber sedema siyaseta dagirkeriyê û dorpêçê giran ya sîstema faşîst e. Li ser herêmên zeyankirî bûye ji milî her du rejîmên Tirk û Sûriyê ve yên ku heta niha nahêlin tu kerwanên alîkariyê û tîmên rizgarkirinê derbasî bibin. Yên ku ji dewletên cîhanê hatine û bangewazî hawarê kirine jî ku bi erkê xwe yên mirovî rabin yê herî li zora mirov jî diçe ji aliyê ku astengiyên çêdikin şert û mercên xwe datînin da ku alîkariyên derbas bikin yan jî didizin. Li tevî vê yekê jî dewleta faşîst ya Tirk jî dev ji êrîşan bernade û berdewam dike. Êrîşa herî dawiyê jî li Kobaniyê ku armanca girtina erebeyekî sivîl û şehadet çêbûn. Tevî bikaranîna çekên kîmyasal li ser çiyayên azadiyê li beramberî civaka navnetewî û mafê mirovan yên ku dibêjin daxwazên mafên mirovan dikin ev jî şermeke mezin e ji bo mirovahiyê tevahî. Tevî ku pir caran dûrî siyaset û dijberiyê jî bangewaziya Rêveberiya Xweser ji bo derbaskirina alîkariyê mirovahî ji herêmên ziyankirî re û rizgarkirina giyanên zindiyan lê heya niha jî rê nadin û girtine. Ev yek jî ji tirsa hikûmeta Enqere û Şamê tê ku gel li dijî siyaseta dagirkeriyê û dorpêçê li ber xwe bide û ji yekîtî û hevgirtina gelan ditirsin. Em tevgera jin bi tundî vê siyaseta durûtiyê şermezar dikin da ku bû sedema zeyaneke mezin ya qurbaniyan, tevî ku dem hebû lê pir giyan zindiyan rizgar bikin lê ku gorî derfetiyên heyî jî. Bangewaziya me ji civaka navnetewî re heye ku zextê bidin ser her du rejîmên Tirkiye û Sûriyê da ku rê bidin rêxistin û alîkariyên mirovî ku bi erkên xwe yên mirovî û ehlaqî rabin. Di dawiyê de em sersaxiyê ji malbatên qurbaniyan û gelên me re dixwazin û rehetiyê ji birîndar re dixwazin. Na ji dagirkeriyê re, erê ji mirovahiyê re şehîd namirin. Meclisa Kongra Star Dowtorî di duyan 2023.